Êdî sal ber bi dawiyê ve diçe, bi vê yekê şaredariyên li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê civînên xwe yên salane li dar dixînin. Bi vê yekê niha bajarê Qamişlo civîneke şaredariyê li wê dekê heye. Nûçegana me Cûdê Elî vê sibehê berê xwe daye vê civîna şaredariyê û em ê hewl bidin agahiyên zêdetir ji nûçegana me Cûdê Elî bipirsin. Cûdî, Civîn li Parka Azadî hatiye lidarxistin. Diyar e dest pê kiriye şaredariyê. Bi hêvî min got mêvanên hebin derfetê wa hebe karîbin tevlî bibin. Lê nebin jî em dikarîbin agahiyan ji te bipirsin yan jî ji te werbigirin di derbarê kesayetê lê hazir, pêşniyarê gel, her wiha civîn li ser asta gundan yan bajaran hatiye lidarxistin kerem bi koşan bateyî. Belê Aras dema te û hemû temaşevanê ji xweş be. Ji xwe em êdî ber bi dawiya sala 2025 ve diçin. Ji ber vê yekê her saziyek, her rêxistinek êdî di mehên dawî yên salê de nirxandina xebatên xwe dike. Ew jî biriya civînên salane çi biriya civînên taybet bin nirxandinan dike. Lê civînên ku îro roj bi taybet têne lidarxistin ne tenê girêdayî saziyê bi xwe ye. Wek mînak niha ez bêdim civîna niha ku em lê ya Şaredariya Gel a bajarê Qamişlo ye. Şaredariya xwest ku civîna xwe bi gel re, bi saziyan re çê bike. Civîna xwe ya salane ya nirxandinê kar û xebatê bi taybet ev girêdayî bajarê Qamişlo ye. Xwest ku Bi riya kombûna gel û rêxistin û saziyan karibe encamekê ji civînê bigire. Ne tenê em bêjin endamên wê tevlî civînê bibin, kar û xebatê xwe binirxînin. Ji xwe ew yanî nava salê de nava kar û xebatên xwe de ne dizanin çi kar kirine, çi kêmanî hene, çi gav pêş de avîtine. Lê armanc ew e ku bi hevdu re karibin vê xebata xwe jî bi gel jî bidin naskirin, kêmaniyên wan hebin, kesên hazir jî derbarê wê de kêmaniyan bibêjin. Ji xwe civîna salên hat destpêkirî beriya nîv saetekê dest pê kir. Niha wan li pey me dîbnine hîna berdewam dike. Niha nirxandin derbarê rapora salê tê xwendin. Ji xwe rapor him bi zimanê kurdî him bi zimanê erebî hate xwendin. Di nava raporê de ji xwe rewşa siyasî ya ku niha bi giştî Sûriyê û herêm jî tê re derbas dibe ya ku niha piştî hikûmeta demkî ya veguhêz niha em bêjin hatiye. Êdî hin guhertin jî çêbûne. Şaredarî jî bi vê nava guhertinan de bû. Ji xwe şaredariya gel mirov dikare bêje şaredariyên bi taybet li Bakur û Rojhilatê Sûriyê sala 2011 bi destpêkirina yanî êdî şoreşê re ew jî kete nava xizmetê û dest bi xebatên xwe kirin. Bi taybet ji bo sala 2025 a bêjim meha Adarê de mirov dikare bêje hem endam hem rêveberî hem meclîs hate nûkirin û kesên ku erk girtin di meha Adarê de hatin ser erkên xwe dest bi xebatê kirin. Yan niha derdora 400 delege mirov dikare bêje hazir in ji saziyên rêveberiya xweser, ji şêniyên bajarê Qamişlo, ji endamên Şaredariyan bi xwe niha hemû li vê derê hazir in. Niha rapor bi zimanê kurdî hat xwendin û niha jî bi zimanê erebî hîna tê xwendine berdewam dike. Ji xwe di raporê de jî hinek bal hate kişandin ser ji bilî rewşa siyasî rewşa rêxistinî hate nirxandin. Xebatên ku şaredariyê kirine di heman demê de di nav de weke serjimarî jî hate diyarkirin. Di nav wan de ji xwe hate diyarkirina va raporê de ku şaredariyê li gorî hejmara çar a sala 2024 an li gorî qanûna wê xebatên xwe dane meşandin. Dîsa jî mirov dikare bêje xebatên ku wan kirine îsal rêziknameya xwe nû kirin. Ji xwe em dinêrin gelek beş di nava şaredariyê de hene ji yê tenduristiyê bigire. Ji yê giliyan bigire, ji yê paqijiyê yanî ji hemû beşên şaredariyê bigire li gorî wê rêzikname hate nûkirin, nirxandin hate kirin. Dîsa jî li gorî ku di rapora wan de hatiye gotin giliyên elektronîk hate pêşxistin yanî ji bo yekser gel biriya Yanî elektronî be, bi riya e-mailan be, bi riya malperên wan yê civakî be karibin giliyên xwe bikin, xwe bigihînin şaredariyê. Heger kêmaniyek di taxa wan de hebe, heger kêmaniyek di aliyekî bajar de hebe, heger di warê tenduristiyê de jî yê girêdayî xebatên şaredariyê hebe yekser xwe bigihînin wê. Dîsa jî endamên şaredariyê hate gotin ku tevlî hemû çalakiyên ku li herêmê dibin bûn. Di heman demê de tevlî berxwedana Bendava Tişrînê jî bûn. Dîsa jî mirov dikare bije xebatên ku şaredariyê bi taybet di vê salê de kirînîn hin riyên sereke ji nû ve hatin ziftkirin lê hin rê jî tenê hatin çêkirin. Mirov dikare bije ku berê xirabûyîne tenê hatin çêkirin. Hin projeyên wan mezin hebûn yên çêkirina riyan bi vî awî bû. Ez dixwazim taybet vê jî bêjim ku di rapora wan de jî hate gotin bi rastî pirsgirêka avê, krîza avê ku îsal bajarê Qamişlo derketî bi rastî pirsgirêkeke mezin bû ku zêdeyî sê mehan xelkên Qamişlo bi taybet yê hin taxên diyar wek Hêlêliyê weke Kornîş û gelek taxên din ava xwe ya ji bo malê dikirîn. Ev jî bûbû pirsgirêk bi rastî. Şaredarî jî vê dawiyê hewl da ku vê pirsgirêkê çareser bike. Hem bi riya nûkirina xetên avê be hem jî bi riya kolandina 20 bîrên avê yên ku bi taybet li stasyona Hilîliyê ku vê dawiyê weke proje dest pê kiribûn hatibûn kolandin ew hate kirin ku bi rastî ev pirsgirêka mezin heta astekê ji aliyê şaredariyê ve hate çareserkirin. Dîsa di nava rapora wan de ev hebû, Giliyên ku ji bo wan hatine 223 gilî ji bo şaredariyê hatibûn. Bi vî awayî bû bi rastî. Yanî li gorî tişta niha em tê de hazir ku civîn niha hatiye destpêkirin ji xwe li gorî nirxandinên hatinî kirin bi vî awayî ne. Bi rastî jî ji xwe kesên niha li vir hazir jî piştî ku niha rapor were xwendin bi dawî bibe êdî wê rê li ber nîqaşan were vekirin. Îcar wê gel gazinên xwe bêje. Em dizanin yanî gel her tim biriya me, biriya ragihandina me, biriya mijarên me, raporên me, giliyên xwe dibêjin. Lê îro wê rasterast li hemberî şaredariyê bisekinin. Heger kêmaniyên şaredariyê hebin, heger mirov bêje pêşniyarên wan ji bo başkirina xebatên şaredariyê hebin, ew ê hemû ji xwe îro beramberî hev du bin bibêjine. Bi vî awayî bû. Ji xwe dixwazim balê bikişînim ser vê jî. Dîsa pirsgirêkên çopê herî zêde dîsa li bajarê Qamişlo derdiket. Vê demên dawî jî giliyên xelkê gelekî jî hebûn. Niha ev mijar jî hemû têne nîqaşkirin. Dîsa li hemberî wê divê riyên çareseriyê çawa bin, şaredarî dîsa nîqaşa vê yekê dike. Yanî bi giştî xebatên şaredariyê yê salekê belkî niha tiştên ez dibêjim jî kêmtir be jî ji ber ku bi rastî me hewl da ku em mîvanekî jî bi xwe re beşdar bikin. Lê hemû kesên niha di civînê de nikarin em bêjin derkevin û ji civînê qut bimînin. Ji bo wê Tenê dixwest wek agahiyên ku îro roj di vê civînê de tên kirin bidim. Ji xwe berî rojekê li bajarê Girkêlegê jî heman civîn hatibû lidarxistin û dîsa jî şaredariyê bi gel re rûniştin da ku pirsgirêkên xwe re çareser bikin da ku xebatên xwe bi hevdû re binirxînin. Bi rastî yanî bi giştî bi vî awayî bû em dikarin van agahiyan parve bikin. Dîsa jî her hêviyên gel bi şaredariyê hene ku wê karibin hemû pirsgirêkan çareser bikin. Rast e di hin aliyê de kêm dimînin lê hin pirsgirêkan çareser dikin. Her çiqasî ew pirsgirêk carê derengî jî têne çareserkirin lê dîsa heya astekê nake demekî dirêj ku were çareserkirin. Bi vî awayî niha şaredarî jî bi giştî taybet em ji ber ku li bajarê Qamişlo ne ji bo wê bibêjim niha xebatên xwe bi rêk û pêk dike. Yanî hemû beşên civakê piraniya wan girêdayî şaredariyê ne. Di aliyê çûnhatina erebeyan bigire, di aliyê sûkê de bigire, di aliyê paqijî de, di aliyê yanî ofîsa wan ya tenduristiyê de bigire hemû jî girêdayî şaredariyê ne. Ji ber vê yekê şaredarî bi van karan hemû jî radibe. Îro roj nirxandina van hemû beşan yek bi yek wê were kirin da ku ew binêrin kêmanî çi ye û li hemberî wê jî çareserî çi ye. Civîn jî heta niha berdewam dike. Dibe ku saetek du dîdên jî dirêj bike. Lê encama wê çi be jî ew ê ji xwe dawiyê de bibêje. Belê nûçegana me Cûdî Elî gelekî spas ji bona kê parvekirina van agahiyên derbarê civînê de. Her çiqasî me dixwest mêvanek jî ji şaredariyê tevî bibe lê diyar e dema wa tune tevlî civînê bûn in. Gelekî spas ji bo te Cûdî.